گهدارên delal. Eyane eşkereye milletê me vî zemanî heta ne mûzik û mîzah be li tiştên kurmancî guhdarî nake û bo meseleyên fikrî berê xwe dide tirkî. Perxudres Podcast di vî zemanê zor da li ber xwe dide ku bi kurmancî ser kültür, sanat û edebiyatê weşaneka biqalîte bike. Vê podcastê adara 2022 dest bi weşanê kir û bi îmkanên şexsî heta havîna 2025 dewam kir. Temmûza 2025 ji ber ku îmkanên me neman, me xwe spart destekên guhdaran. Bi destekên guhdaran her meh çi qastê dikeve hesabê Perxudres Podcastê em dibêjin. Da fikir û fokusa me tenê podcast be û em karê xwe hînrin bikin, hedefa me mehane $1000 e. Lê me heta niha jî $205 derbas nekiriye. Gelek kes bi tirkî nanê kurdbûnê dixwin û ji bo wî nanî şîretan li me dikin ku em jî dev ji kurmancî berdin û van xelekên vê podcastê bi tirkî çêkin. Lê aqil û wîcdan û xwîna me vê yekê qebûl nake. Tevî vê qebûl nekirinê ji ber vê rewşa nexweş hindik maye ku em jî bêjin heyran kes destekê nade kar û fikrên kurmancî me mecbûr podcast sekinand. Banga me gayet û gayet zelal e. Eger hûn li benda xelekên nû yên Perxudres Podcastê dimînin, eger xelekên wê tiştekî li we zêde dikin, mebêjin pire, mebêjin hindike, destekê bidin bê podcastê ku weşana wê nesekine. Li Tirkiyê medyakarên meşhûr ên nola Cüneyt Özdemir û Rûşen Çakır tevî îmkanên xwe din jî bi destekên guhdarên xwe weşanên xwe dikin. Em dixwazin bibînin ku di kurmancî da jî weşaneka bi destekên guhdaran mümkün e. Perxudres Podcast ji Patreonê bi $1 û herî zêde jî bi $30 li benda destekên we ye.